Belê em bizanibin bandora zimanê zikmakî li ser derûna zarokan jî çawa ye. Derûnnas Makbule Serçe ji bajarê Stenbolê mêvana min e. Silav û rêz birêz Makbule. Destpêkê de dixwazim bizanibim niha zarok mesela emrê wa dibê 6-7 sal dest bi dibistanê dikin. Heta ku diçine dibistanê bi zimanê zikmakî bi zimanê Kurdî dizanin. Gava dest bi dibistanê dikin bi zimanekî din bi Tirkî re ber bi çav tên. Gelo ev yek çi tesîrê li bando li dêrûniya zarokan dike ji te werbigirin ferm. Silav rêz hûn çanin başin ew lê serê dawî bêjim. Belê spas fermo birêz Makbule. Niha gelê ez bibêjim derûnasiya zaroka zimanê zikmakî heta ke 6 salî û 7 salî zarok zimanekî hîm dibin. Piştê wîna diçin dibistana hîm Tirkiye dibin û Tirkiye zimanekî nû hîm dibin. Vî yekê de zarok jimarekî tişt dibin hani çi dibêjin xwe nikarin îfade bikin. Em ser vana disekinin em bêjin bila zarok zimanê xwe hîn bin. Dibistanan da zimanê xwe peyivin, baxivin, bizanin kî tişt bikin. Hevalê me araştırma kirin ser derûnasiya zaroka zêde zêde ev kêmasî heye. Mekteba de ya da dibistana da zarok nikarin xwe îfade bikin. Ji wan yekî wana rê dikin rehabilitasyon merkezî ya wê dê de jî wana çi dibêjin bêjin wana Belê bi Tirkî bêje birêz Makbule. Tirkî bêjin ez. Belê vê gotinê tu karî bi Tirkî bêje. Belê. Bêjin yani zeka gerî Erê yani wekî ku paş mayî mane. Belê. Belê, erê paş dibînin, paşê ev zarok em wan re Kurdî wextê em ti peyivîn, em tişta didin nîşa wana ev zarokê yani ne kêmasiya wa heye. Birêz Serçe her wiha dixwazim bizanibim yani gava ku zarok bi Tirkiyekî baş qise nakin zarokê Kurdan destpêkê de gava dest bi dibistanê dikin. Gelo rastî îzolasyonê, rastî helwesteke ne baş alî hevalên xwe ve li dibistanan û yan jî jalî mamosteyan ve tên? Yani zarok piştî wana tên. Ewana Tirkiye wana hebitin ewa baş baş dikevin yê Tirkiye wana tine bi baş tên. Ev zarokê hanê jî virê dikin işte rehabilitasyona bêjin ewana öğrenme güçlüğü va heye. Öğrenme güçlüğü ti zarokê Kurda tine eva jî asimilasyoneke ser Kurda dikin. Kurd zarokê xwe zimankê zimanê dayika xwe baxêvin em tewara daxêvîn em mamosteyê kurmanc yê Kurdî zarok her tiştê fêm dikin caba me didin me re dipeyivin lê wextê dibistana da mamosteyê wan wara tişkî dibêje zarok caba wana nadin. Birêz Serçe giringiya giringiya zimanê zikmakê ji bo pêşketina zarokan, ji bo pêşketina zarokan, ji bo zêdetir famkirina zarokan giringiya wê çi ye? Giringiya wî zav ser wana derenasiya wa xirat dikî û wasa dikî zarok êdê xwe nikarin îfade bikin, nikarin nav çavêjim wextê mezin jî bin nava xwe da eksiklikekî yani kêmasiyekî fêm dikin. Bêjin em em kêmîn, em çiye hevalê xwe kêmtirîn, em ji wana nezanatirîn, ewa ji me re zanatirin, ewa jî derûnasiya wana teva xirat dike ya zaroka. Zarok bêjin ya özgüven, özgüvena wa zedelemiş dike yani xirat dike. Belê Gerek em Belê duwê çerçevê de birêz Serçe mafê zimanê zikmakî ku zimanê zikmakî bê bikaranîn fermî bê ew yek tu çawa dibînî yani giringiya wê tu çawa dibînî ji zarokan re? Zarok dikarin sê çar zimanan hevra xeber bidin. Zarok dikarin şeş zimane jî biaxêvin. Lê ama zimanê xwe bizanin dikarin sê çar zimanan re jî hevdu re biaxêvin yanê hîn bin. Gerek yê fêm bikin, ewilî fêm bikin. Zarok ekê fêm nekin zimanekî yek zimanê fêm bikin ji wî zimanê jî em zimanekî nû bidanîn berî bêjin halî hadê hadê nabî. Gerek ewilê bizanin biaxêvin paşê xwe îfade bikî. Belê spasiya te dikim birêz Makbule Serçe Dêrûnaz ji bajarê Stenbolê mêvana min. Ez spas dikim. Şev baş.